Didema goçekdarên Sûriya Demokratîk û Tevdem û Partiya Pêşverû amadebaşiya xwe dane diyarkirin ji bo guftûgoyê bi rejima Sûriyê re bê şertên pêşwext. Encûmena Niştimaniya Kurdê li Sûriyê ji aliyê xwe ve guftûgoyê bi rejima Sûriyê re red dike. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê gelek caran diyar kir got ew ne bi guftûgoya bê şertên pêşwext re ne û balkişan ser wê yekê got ew nehatine daxwazkirin ji bo guftûgoyê bi Şamê re. Enekesê dibîne got çareserkirina krîza Sûriyê di destê aliyên navdewletî de ne û li gorî biryarên Kongrê Cinêv û rejîma Sûriyê jî beşdar e di Cinêfê de lewma pêwîst nake got em beşdar bibin di guftûgoyan de bi rejîmê re li Şamê. Di vê derbarê de endamê emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Nehmet Daûd ragihand got ew nehatine vexwendin ji bo guftûgoyê bi rejîmê re û diyar kir got rejîma Sûriyê ne amade ye ji bo çareserkirina dosyeya gelê Kurd li Sûriyê. Daûd her wiha got ew wekû Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê çareseriyeke siyasî dixwazin ji bo krîza Sûriyê bi giştî û ya Kurdî bi taybetî û ew diriya beşdariya wan di nava opozisyona Sûriyê di danûstandinên Cinêfê de alîkariyê di çareseriyê dikin ne biriya danûstandinê bi Şamê û rejîmê re. Beriya niha jî berpirsên hevbendiya Niştimaniya Kurd got nêzîkî pêdê ne ragihandibûn got ew dikarin got ew amade ne got ew şertên pêşwext danayînin ji bo destpêka guftûgoyê bi rejîmê re. Beriya demekê Serokê Sûriyê ragihandibû got eger çekdarên Sûriya Demokratîk got çekdarên Partiya PD beşekî serekenetê de deverên dibin kontrola wan de radestî hikûmetê nekin, wê demê wê neçar bibin got bi zorê wan deveran ji wan bistînin.